Wan bejna xwe li ber wa tewînin. Rastî wek em karin em bêjin destpêka şoreşa Rojava de heya îro êrîşê dijmin em dibînin bêtir li ser kesên navdar em bêjin wek rewşenbîr e, wek siyasetmedar e û taybet li ser elamê yanî ser ragihandinê. Lê nû ev ragihandin em bêjin çavê rastiyê ye. Ew dixwazin vê vî tiştê hanê yanî bigirin yanî. Em karin bêjin jî bi rastî di vê şoreşê de jî bi deha hevalê ragihandinê mîna heval Seed yanî şehîd ketin li hemû bajarê me yê Rojava di êrîşa de. Em jî wek malbatê şehîda em soz didin wana. Bi rastî wana ew berka xwe rabûn heya nuqta xwîna xwe yî dawî kamîrayê wan li ser piyê wana şopandin dikirin çi di xetê cebha de çi di milê civakî de yanî bi erka xwe rabûn heya ku giyana asta şehadetê. Ciyê rûmetê yê ku em li şehîdê xwe bi xwedî derdikevin û heta deqa dawiyê jî Şehîd Seed wek hemû şehîdê din wek ku hevala me got em dîsê soza xwe dubare dikin em ê li şopa wan bimeşin û em ê bêjin hevalê me yê rakandinê îro em Seed û Mihemed Reşo û Salih û Demhat û êdin û êdin û hemû şehîdê xwe em di we dibînin, di vê kemîra de em dibînin. Em spasiya we dikin hevalê me rakandinê bi rastî xwedî derketina li şehîda ew arka ku ji me hatî xwestin rêberê me ji me xwestiyî û şehîd ji me dixwazin.